Emrê min 35 e. Ji gundê Hebîsê min xwe berda Qamişlo cem mala apê xwe. Gola Hisênî Omerî hatî vir navê rûyê ye meha Temûzê ye li cem mala apê xwe min li ber qîlima min bi cakê derî texsek reş li devê derî ban min kirin. Got Hisên vir e got erê xêr ya bo got bi Xwedê li Amûdê dawet e ama Omeriya ye û Hemed Eliyê mala beşê evê Dêrcemî daweta wî bi Xwedê em hatine dû te tê bê. Rabû em çûn got dawet betal bûyî nanê xwe dixwin navê rûyê ye. Wele got va Hisênê Omerî hat em ketin odê birre qirreqê sîleha berdan. Em li odê rûniştin me nanê xwe xwar min cakê derî got du mitir bi qehfê serê wan reş û kemaçê wan piyê wan vi li qoziyê rûniştîn qav çav qelafetê min ketin got hade Hisên ko wê got ê wele hada wê li min nerê aqlê wan ji min nebirî. Got Hisênê Omerî tu yî min got ez im min got hûn ku ne got wela em heslê me em ji Êstilê ne em zû daketine Sûrî ê baş e. Got Hisên min got hê got Xwedê kes di Sûrî de nikare bi van mitir ba. Min dê mitir bir jê navê Himedo bû got Himedo got Hisên min got hê got ez ê yekê hawê serxetê bêjim û tu yekê hawê binxetê bêj. Min jî min got de binê wê şerê Elî û Nis bêjim bê çi bêjim min got ser çava. Min dê rahil rebaba xwe di benîştê wê da û reqandê. Duq mallaka duq duq mallaka go çûn sêbînê geleka nisêbînê cihê bîha mêrdînê cihê feqîra Istenbolê cihê zengîna Hesen qûnê tazî bike herbî xwe vir dibîna min got ez ê digiya te nime. Madê min zer bû zarok me û meriya hemalê nerî gola Hesen evî çi der bil me xist go yalla dorê te erê min got bisela go yalla dorê te kuro. Min raşt tembûra xwe got ma Hesen tê çi bêjim got îşê we jê tune. Hê hê Diq û diq maleka çûm min Şamê geleka hatim Şamê geleka Şamê gihê mîreka Helebê gihê qûneka Qamîşlo gihê yeleka Tu qedrê bavê xwe ka li Enkeriyê der pîş xwe ka Hebkê nigê xwe hil digo xemê dilêm geleka Gola Elîf Emik min got Elîf Emik çî zarwa got hemil bê diya te min got ê got diya te ne ez Wala raba raba va xwe bi xatirê we min got yirro Allah min Hisênê Omerî me.